Belê helbete temaşevanê ja heve cara yekê nîne serokên Amerîka bêguman rastî hewlên tîrorkirinê tên. Birêz Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar li Teksas li Amerîka digel me ye. Doktor dema te baş be. Êdî ev bûyera li Amerîka bêguman berdewam dubare bûye tu zanî jî. Lê bûyera hewldan bo tîrorkirina Trump û di vê tewqîtê de hem di navxweya Amerîka de hem şêwazê îdarekirina rewşa cîhanê bi taybetî ew welatên ku krîzê de ne ji aliyê Amerîka ve tu çi hat bînî gelo? Silav û rêz ji te re ji bînerê dila re. Bi taybet wê bandora xwe li hundirû Amerîka jî bike û hundirû bes li têkiliyê derve wê tê bandorê lê neyê kirin. Bi taybet bi qedir ku li hundirû Amerîka li hilpejartinê de di nakokiyê navbera Partiya Demokrat û Cemhûriya de belkî derkeve. Lê tiştê ku îro hate xuyakirin hem Serokê Amerîka jî û hem Serokê berê jî Barack Obama jî ke û hinek ji senatora jî ke daxuyaniya xwe piştgirtiya xwe ji Trump re dane xuyakirin û xwestin gotin ku ev yanî karê hay yê kuştinî ti cara siyaset pê yanî ser nayê ser rastkirin. Me ji ber wilo heta niha ji ke çem FBI bê jî çi kesê ku îro mesela Secret Service yê heresê şexsî bê Yê ku dibê xuyakirin bi taybet dixwaz naxwazin bixina warekî ku eva ha karekî diplomasî siyasî ye yanî nakokîna bezin weke ku grûpeke radîkalî demokrata belkî li dû bê naxwazin bihêlê bikeve wê warî de hêzî li ser disekinin nû karekî kesayetî bi tenê ye rabûwa ji gurbûna Nakokiyê di navbera her du seroka de û di navbera her du partiya de di ve hilbijartina de kesê yek serbixwe derdikevin yê got ji vî alî bê ji vî partî bê ji vî partî bê dijê serok disekinin dijê yanî dijê her du aliya disekinin heta metirsîk hatiye dikirin dibê heye ev yek ji cemhûriya ji hinê wilo derkevin dijê Biden ji wilo bikin yanî ev dikeve wê nakokiyê lê di warê pirsa te de Bandora wê na ez bahor nakim wê gihê wê avatayê ku bandora xwe li siyaseta derve bike ya têkiliyê Amerîka bê ya stratîjiya Amerîka bê li derve bê kirin yanî heta niha nekeve wê de ji ber wê ji ber ku ino heta vê kêlîkê Trump hesêb nabê ke serokekê Amerîka bes yekê hilpejartinê ye yanî bandora wî na li siyaseta Amerîka vê kêlîkê nayê kirin yanî. Belê Doktor em behsê tewqîtê dikin. John Kennedy 35em serokê Amerîka bû dema şerê Vietnamê Digot, Ez ê şerê Vêtnamê dawiyê pê bînim, hate kuştin. Trump dibêje, Ez bibime serok, şerê Ukrayna û şerê Xezze jî wê dawiyê pê bînim. Heta Putin jî piştevaniya Trump dike li dûr vê yekê. Kewata tu nabînî gelo ev her du tewqîte hevdem in, nizîkî hev in, sînaryo wekû yek e? Bi taybet wextê ku wextê ku miho bixê wareke stratejî de û haka ev kesê ha hineka siyasetratejî ne mezin li dûv hebin û bi yanî miho bêje bê mesela wela grûpeke gelekî grûpeke gelekî siyasetmedarê bilind li pişt in û dimeşin yanî ew defa ne ku vê karê ha bike bi taybet wê kevê wê wetayê de wê kevê wê wetayê de ji bo stratejîya Amerîkî Çi têkiliyeyê bi NATO re, çi girbûna ku îro NATO gihaye dereceke gelekî xurtbûn bi alîkariyê piştgirtiya Amerîka jê re, di dema wextê ku Trump li wir bû bi taybet me dît ku çi çawa NATO lawaz bû, ya wextê ku NATO wilo lawaz mane bi taybet îro ji kê mesen yanî Ukrayna ne di heta me ne di ma vê kêlîkê di hemberî Rûsya de yanî Rûsya jî belkî êrîş nekiribana nekava wê wetayê ku êrîşê bike bi taybet wextê ku bikeve ev Ev karê ha, ev kuştina ha, muhawela kuştinê ku bikeve wê wetayê de û rasta grûpeke siyasî bilind li dû be bi taybet weke ku te gotî ev ê bando ev ê keve wê wetayê, keve wê mîjokê de. Û dixwazin siyaseta Amerîka nekeve wê bingeha ku mesela yekê weke Trump were stratejîya Amerîkayê navdewletî biguherê çi di warê leşkerî de bê, çi di warê têkiliyê ekonomî de bê, bi Sînê re bê. Weke ku me dît Trump teban me dît heta giha Koriya Şemalî ji kê bi Kim Jong re ji kê rûnişt û heta bi têkiliyê wî nav Sînê re kete warê ekonomîkê de ji warê leşkerî û mal yanî têkiliyê nakokiyê siyasî jê bi dûr ketin. Yanî evaha bi taybet wê bandora xwe bilêzê lê heta vê kêlîkê Exlebê wan e weke ku min gotî dibêjin dibe yekî kesekî tenê ye gelekî ji ji weke wî got da xuya kirin vîdyoya wî na ino ino yekî ji Republika dî komara Partiya Komara aciz e ji Trump aciz e ji ber ku gelek mehkeme li ser derketine gelek navî PCT derketiye gelek yanî nakok rexin têne kirin ji wê kesê Gelekî wiha li derkevin. Doktor tu zanî Amerîka welatekî bi bandor e. Amerîka berpirs e li hember sîstemên hayê îdarekirina cîhanê. Zilhêza aborî ye, zilhêza serbazî ye, ya siyasî ye. Êdî bandoriya wê li ser hemû dinê heye bi welat û devera me jî be. Kewata bi vî awayî li Amerîka sîraa hilbijartineke tund bête kirin, hewlên tîrorkirina serokên Amerîka an ku kandîdan jî bête kirin, gelo wê şêwazê îdarekirina Amerîka sebaretî sîstemê niha yê cîhanê berevkî vebe? Min pirs negihaştim, karî dubare bike qurban? Me got Amerîka welatekî zilhêz e. Zilhêz e yanî ji aliyê aborî ve, ji aliyê serbazî ve û berpirsê sîstem û şêwazê niha yê îdarekirina cîhanê ye. Kewata ev şêwa teamilkirin nava Amerîka de. Hevrikiya serokan bi vî awayê ku dibe di dîroka Amerîka de bi vî awayê îstîfzazî propagandayên hilbijartinan li dijî hevdu nekin, cada Amerîka jî dabeş nebûye. Wê rewşa Amerîka berevkî ve bit gelo? Xwedê berî niha gelek caran behsa vê kiriye. Mixabin Amerîka împeratorîke împeratorîke gelekî ferah e. Împeratorîke îro ji 210 dewletê dinyayê de mesin destê wê na digihê 175 dewletê dinyayê. Bê sê vê li wê hene. Di warê ekonomî de mesela weke ku em dizanin ekonomîka wê na yanî ya salane digihê 22 trîlyon dolar yanî bi qasî ekonomîka Ewropa û Rûsya û hindê timayên bi hev re tê. Di warê leşkerî de ku em dizanin xebera te ye yanî ev împeratoriya ha Û ketiye wê watayê de ku serokê îro ku têne hilbijartin yekê weke Trumpa 24 mehkeme li ser in û yê dî jî yekî xitiyar e ku gelek cara tişta ji bîr dike. Yanî wextê ku ava ha dikeve wê watayê de ku gelo ev împeratoriya ha destpêka hêrvandina wê ye, destpêka çûna wê naye, bandora wê li dinyayê wê kêm bibe. Yanî ev kerê ha karê halo ku tê kirin weke karekî halo tê kuştinekê tê kirin. Gelo weke wextê ku weke te da xuyakirin wextê meselen dî John Kennedy hate kuştin ji bonî nakokiya nakokîna siyasî bûn. Lê tê bîra me ya John Kennedy gelekî xistina mesela mafya ma mafya de dewra wê tê de hebû. Lê ev gokar bê siyasî bê bi taybet dikeve wê wetayê de ku hinek hene ji acizin çima rola Amerîka di dinyayê de halo kêm bibê ji bingeha va her du seroka. Bi ne bingeha va seroka ev serokê ha berpirsyarê grûpeke gelekî mezin in. Ew berpirsyar lawaz dikin. Amerîka timamî lawaz dikin. Bandora wêna li dinyayê kêm bibê. Yanî wextê ku ev ev motîva ha rastî weke ku ku hinek pê difikirin û rastî piştgirtiya wê hinek siyasiyê mezin in welew yekî kesek Belê doktor û ji beraber vê yekê tu zanî jî ew welatên ku li hember Amerîka radiwestin weke Rûsyê Vladimir Putin serokekî li ser xwe ye, karîzmîk e, cesteyekî pês heye, li ser xwe taxvît. Kêm jî tavî lê dema tavî bi raman tavî. Xi Ping serokê Çînê jî heman awayî. Kewata serokê Amerîka weke te gotî êk wextê tavî tişt bîra wî diçin navê seroka tevlî hev diket êk jî bi vî awayî populîst û tundrew e. Kewata gelo di nava zilhêzên cîhanê de êdî bi dîtina te ew ê çîta qesra spî wê çawa be wê çawa bikaribe li hember van serokên dijî xwe rabweste. Kak wextê ku hûn li Amerîka me taban weka ku min got Amerîka bi rastî ke împeratorî ye. Wê bimîne împeratorî bes destpêkê hinek xirabûn tê de çêdibe bi taybet ke împeratorî di dinyayê de tema hêrvandiya împeratoriya te de carna 50 salî diye carna 100 salî carna 200 salî dixwe yanî em nakevne wê dîrokê de meselen împeratoriya Roma 400 salî ma heta nû ke hêrivî û împeratoriya Brîtanya teqrîben 100 salî ma heta wilo piçkî lawaz bû. Bi taybet axiftina te rast e serokê ha Rast e berpirsyarê dewletê ne lê ji bîr neke împeratoriyat ne bes serok tenê ye, serok gelek cara weke remzekî dimînî. Ew grûpê li dora serok in, ew stratejiyê ku di dora wî de ne yanî. Amerîka îro ne serok tenê dibê, rast e ew emza dike ew vê tênê lê ji bîr neke kongres heye, senat heye, grûpek heye dibêjin eddewle el emîqa yanî komara di bingehe de ya ku ne li ber çava ku Amerîka dimeşê bi sedê Kampaniyê ku îro meselen siyaseta Amerîka dimeşên ya ekonomî bê ya leşkerî bê ya dî dimeşên. Ev ên îro ku împeratoriya Amerîka dimeşênin. Rast e ev ê ha berçav in ev pêş ya weke gotî rûpelê Amerîka ne li derve bi taybet ev karekî lawaz e û ez zindik ez yanî ez di wê baweriyê de me ev karê ha hatiye kirin eslen redfi'l e weke gotî ji qehra ku ev tiştê hatiye kirin. Yanî ez ez xwe dûr nabînim gelek tiştê xirabtir ji wê bêne kirin. Heta îro meselen gelekî biryar hatiye danîn ku êdî kongra Republican e roja duşembê ye wê yanî heraseta wê ne wê sê cara bêhtir zêde bikin li dora wê kongreyê ji bo ku alem aciz heye ji vê tiştê ku tê kirin di cikê de. Bi taybet. Amerîka rast e împeratorîke di hemberê Çînê de di hemberê çikê de bes weke te got wextê serokekî dewletê werê û cem serokekî xitiyar bizaribe karibe heta ku pê 5 deqa pê birûnê bi te ke dibe bandora xwe li li giranbûna Amerîka bê li çi hundir û de çi li derve. Lê ez bawer dikim giranbûna êne yanî bandora xwe li hundir û dike bêtir ji derve. Lê doktor serokê Amerîka bêguman tabîrê siyaseta Amerîka dike yanî serokê Amerîka ye yanî wekû şikûmendiya Amerîka ye. Dibe li ser astê siyaseta navxwe ya Amerîka şêwazê îdarekirina navxwe ya Amerîka ku 50 wîlayetin bandorî nebe lê ser astê cîhana derve bandorî heye yek twîta wî yek axivna wî bandoriyekê gelek mezin dike. Kewata we ku te gotî ev dewleta kûr ew muesesatêt Amerîka gelo niha şûnda wê qebûl bikin serokekê bi vî awayî têgeştiyê bi temen in jî ki temenê wan gelek in 70 80 sal in pîr bûne heta ji aliyê fîzîkê ve neşin ser pê xwe rawestin wê qebûl bikin êdî berdewamiyê pê bidin yan dê dê alternatîvî gerin. Niha niha di vê rojê de niha di vê rojê de berî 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 wextê ku axiftin çêbû neqeba Biden û Trump de beriya di heftiye hingî lo yanî axiftin hate derketin ji partiya Demokrat bi taybet nûgereke Biden li gor li gor qanûnê li gor dadgehê nikarin wî hilênin. Bes gerek ew bêjî bezê xwe bikişênim. Wextê got biryar da ku ez xwe nakişênim demeke ku yanî nakokî kete neqeba Demokrata de demeke ku Biden ne xema wî ye pa Demokrat bixisirê ye nexisirê yanî ew bi xwe bi navê xwe digerê. Lê li aliyekî dî dem ho lê meyzênê rast e serok ew yê Hemîd Amza dike û derdikeve ser sahê bes ji bîr neke inu inu grûpekî stratejî heye. Gelek cara serok bi xwe nikarê biryara xwe bide ille piştî biryara ew daxwaz yanî weke gotî şirovekirinê bi wê grûpa stratejî re dike. Yanî Trump wextê ku derdikeve ser ser manasê wextê diaxivê berî wê na bi saeta bi stratejiyê xwe re axivtiye wê çi bêje yanî. Ew bi xwe ne yanî rast e ew wacihe ye bes împeratorî ke weke Amerîka çi dewlet bê de çi Rûsya bê çi dewletê dî bê ile dewletê diktator demên reya xwe didin bes li vê derê gelek cara bandora serok yanî stratejî bandora xwe lê dikin yanî bes ser de jî ke weke gote daxuyakirin bi tekîd Ev ev nakokî îro derdikevin. Axiftinan ha piştî vê çikê axiftin gelekî zêde dîse zêdetir bû. Nû Biden yanî gelo ku eva ha wê bandora xwe li Biden bike istimrar bike di vê di hilbijartinê de ya na. Yanî heta vê kêlîkê hê gelek demokrata dixwazin wîna hilînin. Bes motorsa baş çi ya? Motorsa dibê demeke dirkin maye. Û yekî dî bin bixire dewsa wî de, heke negihê wê propaganda ya ku karibê di pêşiya Trump de bisekinê. Ez bawer dikim îro Demokrat di metirsîke gelekî mezin de ne. Heta berî wê axiftinê ewana digot ekîd em ê bi ser bikevin. Niha gelek ji wan ditirsin û gihane wê biryarê yanî qenaetê nuha yê bi ser nekevin. Trump îro Kewata doktor civaka Amerîka jî dabeş bûye bi awayekî li gor tê gotin bi awayekî metirsîdar. Te dît Piştî Trump derneçûyî di wîlayeta berê de dema ku alîgirênî hêrişî Kongresê kirîne. Ser astê cadê jî tê gotin ku civaka Amerîka dabeşî du bereyan bûne û bi awayekî tund bêguman hevdu jî qebûl nakin. Kewata li ser astê civakî, li ser astê mujtemeyê Amerîkî bandorî û karîgeriya vê rewşê. Bawer dikim îro yanî polê em polê Trump tê hilî heta îro vê kêlîkê piştî wê nara hinek axiftin hate kirin bi hineke ji va kesê ku berî niha du care sala 2020 2016 jî kê polê xwe dabûne demokrata. Ewana got ku em yanî heta wilo bi zordestî jî bê em ê çin polê xwe dina dî di Trump. Demeke ku hinek mîjoka miletê Amerîkî tê guhertin divê divê dema dawî de. Yanî eva bandora xwe li mîjoka civata Amerîkî kiriye. Lê mixabin, mixabin civata Amerîkî gelekî gelekî bandora mîdya ser wa heye. Yanî ew bi xwe gelek cara biryara xwe ji mîdya distînin û biryara xwe didin. Axiftinê yanî axiftina xwe ji yanî ne ji cem xwe dimeyzînin. Meselen nayên kar û axiftinê yekî weke Serok Trump ne analîz nakin ya demokrat analîz nakin. Taban em ne behsa wa kesê ku weke demokrat û republik bi weke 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 mezhebekê weke dînekî ji wara kî werê kî wê dê be her wê bine demokrat her bine jî republican ev na yanî îtîmad li wan nayê kirin ew kesê ku di navbera herdûka de ne yanî li ser axiftina dimêzin ser mîdya dihisênin wê li televîzyonan bihisênin piştî ku gihane qenaetekê wê çin beriyê xwe didin ev aha bi rastî îro bandoreke gelekî xurt xuya dike gelek hene îro dibêjin dibê em dengê xwe nadine herdûka jî Ji ber yekê weke ku min gotî berî na. Weke hemû kes dibêje. Xetiyar bi zorê ku muzakîra wî na teqrîben têk diçe û yek ji ke hesê yan îtîham bûye bi 34 îtîhamatê îcramê û muxalefata û dijî hikûmetê û fesadê û peredizîbûna yanî perê federal hikûmeta federal taks nedane. Yanî ev tiştî hat temam Mîjoka vê vê grûpê ku di navbera her duka de mîjoka wana gelekî tevî hev dike gelek ji wana ez bawer dikim wê neçine neçine hilbijartina. Lê piştî vê vê muhawelê ez bawer dikim wê bêhtir vê cihê çine hilbijartinê. Wê bêhtir çine bi aliyê Trump de. Û ev eva ha bandora xwe Wata Doktor em şey bêjîn êdî qedera Trump li vê Hewla tîrorkirinê rizgar bû ji ber ku telqe li ber guhê wî ketiye yanî rêk ya muwecih bû dibe bû serî wî ji ber ku li gor polîsên Amerîka ev hewleke tîrorkirinê û kuştinê bûye li Trump. Kewate gelo em şê bêjîn madem necat bû êdî qedera wî bû dibe dengên wî gelek zêdetir bin ji ber ku li gor hemû rapirsiyan Trump li pêş Biden ve ye. Trump na Trump li pêş Biden na bawer nakim wê Trump yani ha pol derdikevin goyê Trump derkevê ser bes li gor axiftina de bi rastî tiştekî verê interesting e yani mezin ev kesê ha emrî 20 sala Tifinga wî na teqrîben 500 metrî davêje yanî ji wa tifingê qewî nê ku 500 metrî davêje taban ne ne sniper e yanî ne qenasa ye bes tifingeke 500 metrî davêje û ew na ji demeke kin avêtiye 103 metrî avêtiye yanî bi rastî nîşanbûneke gelekî qewî ne avêtiye weke ez bawer dikim şanseke ku ku tiştek pê nehatiye yanî û niha ev di warê yanî wek gotî hirasetê de Gelek problemên nû derketina. Niha dimeyzên çima meselen hersê wîna ye go ye go hîraset kirin li heremê çima ew bînayet gelekî nêzîk e çima bi çavê xwe nedanê de hineka dîtiye çilo biha hilpejêrê. Yanî ev timam dikevê îro wê kevê dosya de ev dosya ha wê kevê kevê warekî siyasî de û ra heta niha vê kelikê FBI ma FBI ser diaxivê. Bes ez xweş bawerim ji niha ji siba pê de wê kevê warekî siyasî de û di neqeba her du partiya de wê axiftin vê kirin. Kero bandora xwe çi qasî wê li Biden bike. Ne ku bandora xwe misal li Trump tenê bike polî bilind bin ya polî nimiz bin. Ez bawer dikim wê bandora xwe li demokrata xwe jî bikin. Heta hinek wê derkevin belkî cumhuriya wê derkevin dibêjin bê wela ev ev kesê ha demokrat bû welew kes li pişt nîne lê di bingeha xwe de di mîjoka xwe de demokrat bû yanî. Eva ha polê xwe yê Ez bawer dikim wê polê xwe bandoreke negatîvê li ser demokrata gelekî bixwilqînî. Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar li Teksas gelek spas doktor her çand li cem te nîva şevê ye spas bo te.